Husameddîn Ewak efserekî ku ji çekdarên Qesedê yê bi ser PYD'ê ve cuda bû di dema borî de wiha li ser têkeliya di navbera rejîm û PYD'ê û civînên wan yê vê dawiyê li Şamê nivîsiye. Agadarî û komînt li ser tiştên ku li Rojavayê çêdibin. Yekemîn tişt, ne aliyê Emrîkî û ne hêzên hevpeymanî daxwaz ji kesekî kiriye ku wêne û dirûşmên xwe rakin yan jî biçin digel rejîma danûstandinan bikin û bi taybetî jî Qesedê û Mesedê ku ji xwe ew hevalbendê wan yê kevn in. Duemîn tişt, PYD pirs û rawêj be çi partiyekî kurdî yan pêkhateyekî din yên deverê nekiriye ku xwe hevbar dibîne di herêmê de piştevaniya û palpiştiya bi Îranê têkelî xwe bi Şamê re dike û li gorî wan liv û tevgera jî dike. Efserekî berî yê rejîmê Husameddîn Ewak di beşekî din yê gotara xwe de dibêje lêdwan û hevpeyvîn dijber û ne li ber heyviyên şanda PYD'ê ku rejîmê re neciviyane û tenê efserekî be pileya Emîdê Sîxurê re civiyabûn û daxwaz ji wan hatibû kirin ku herêmê di bin kontrola wê de radest bikin û êdî erkê wan berve dawî diçe. Û ev bi xwe rêkeftinek bû di navbera rejîma Esed û PKK'ê de pêştir hatibû îmzekirin û naveroka wê jî wiha divê PYD çekên xwe yê giran radestî navendê rejîmê bike û navê asayîşa xwe bigore û bike Quwet Emn Daxilî û rêveberiya radestî Ebû Ramî bike û hêdî hêdî çekdarên PKK'ê xwe ji Rojavayê bikişîne û sibehekî xelkê Rojavayê hişyar bibin û bibînin rêbendî rejîmê li cihê PYD'ê ne.